Na divê ew de divê berazmûne de destpêkê de me ji 11 me 12 me de dest pê kir. Em nav nîvî berazmûne bûne. Ne ezmûnê ku me kirine konî bêjî bi nîvî bûye. Me her beşekî çar beşa me hene. Beşê biyolojiyê, beşê BFKF, beşê bîrkorî û beşê kîmya. Yani me dikare bêjî me di ezmûn di ezmûn me hetina kirine. Û zaten di ezmûna me ji mana ku bi dawî be heta rojê pêncşemê 20 mehê înşallah em bi dawî dikine. Tevlêbûnê xwendekara hetana tu astekî tu kêmasî me re derbas nebûne. Bi rengekî baş tevlê dibin. Bi rastî em bi hêvî ne xwendekar bi rengekî baş berezmînê xwe xelas kirin û zaten hinek xwendekar me jî hene sala wan dawî ne yê salê çaran beşî BFKF beşî biyolojî em yanî dixwazin bi rengekî baş û serkeftin ji wan re dixwazin. Ev bû heftake me dest bi berezmînên xwe kirine ê salê. Bawekî xweş derbas dibine. Û me xwe jê re baş amade kiribû. Îro jî ezmûna we yê folklor bû, zargotin. Û însanî ku zor û zehmetiyên nebîne bi ser nakeve. Xwendina bi zimanê kurdî tevî ku zor û zehmetî tê de heye lê dîsa bawekî xweş derbas dibe. Em bê alîkarîya mamosteyên me em jî me destpêkê de ezmûnên xwe xwe jê re amade kirin. Ji ber vê yekê pir gelekî ji xwe ji me re darê û em bi hêvî ne em bê gelek va şagirtê me giştî dev jê xwendinê bernedin.